Bismillahirrahmanirrahim. Yani insana malum है Türkiye deprem ki mezin çi bu. Merkez Üsiya ve Kahramanmaraş, Pazarcık, o yazda vilayete da berxu hatta Suriye ve Mısır ve çend devlet edici deprem çebiye. Evlavi یک دو بنیان قاضا رحمت کرنا خدا رحمه خلو وان بکه خدا وان بکه کتی که بن فضلا شهیده وان فضلا شهیده دایاز که و ایک بریندارنجی رب عالم شفا خیر جوانا بشینه که درکتن الخسته آنانه و ایک دو بنیان قاضا دانجی رب عالم yardım bike که زو بری زو وانج بنیان قاضا درخن sağ سلامتی yalnız geri insana Divan tişta da emin ki tişta benim biraxu özellikle felakata da deprema da özellikle jî deprem beni em dikkat bikin genellikle deprem berdesi şevaqe çedibin. Xwedâ Teala Kur'an'da dibêje ki Bismillahirrahmanirrahim efe emîne ehlul qura en ye'tiyehum ba'suna beyaten ve hum naimun. Dibê wana çawa emin dibin ku dikevin xew da radizin. Haya wanj azabê me nabîne ku em rokî ezab banda bişîn nîjabin de. Ku meriv li qewma dinêre depremê berê jî genellikle di berdestî şevaqê de çêbûne. Îca çima deprem çêdibin yanî? Deprem ji bo çi çêdibin? Em qev ya difikirin yanî? Xwedâ Teala Kur'an'da dibêje Bismillahirrahmanirrahim İnna Allahe la yugayru ma bi kavmin hatta yugayru ma bi enfusihim. Dibe ez belayeki naynim seri milleta naynim seri te kavmeki kingek hakkirin müstahak bun ez hey belayetim seri wan. Em bala o dedi ki em toplumsal olarak baver ki me belaya hakkir yani. Xwedâ Teala medda hatırı Hazreti Muhammed Mustafa me garqna ke yani. Ad kavmi Lut kavmi, Semud kavmi Rabbi alemi ve garq kir mesela. Ama liba hatırı hatırı Hazreti Muhammed Mustafa pre nabil keleka nabi yaskiriye emji ümmetavine luma ma garq nake. Rabbi alemi pırjum Hazreti Muhammed Mustafa ümmetavi hazdike belatine serime carcana belki dibi hidayet bivin. Ama maalesef em toplumsal demek ki em ders ki nagirin yani. Hani meşhure dibe Roki Ağa Gazi Xulami Xutke dibe kavere vederi dibe kavere jmara şerti İslam'e beja şerti İslam'e çend habin ve dibe ağa vela piyem laf kalbi ellerzi mukate çepparsi şerti İslam'e rahata dibe eştara bejim. Ere dibe kabeja çend habin dibe şerti İslam'e yek dibe yek. Ağa da xeyde dibe Kore kere çava yeke çarhabe dici hani valla dibe ağa min şerti İslam'e yek dibe. Yeki peştir tine dibe. Te bu xazi ağa dibe eştara tarifayı bejim. Ağa dibe kabeje dibe ağa min de hakikatta penj habin. Va İsa dora 20 sali elbata düşküm te yek dendike ki zekat ne daye. Ama zekat ferz etçiye ne ferz etçiye. Ev 20 sali elbata düşküm tine çu hacı çotuş hacıj as ama hac ferz etçiye ne ferz etçiye. Piştivi dibe nettin limeşt ki ne el limeşt kim dibe ama limeşt ferz etçiye ne ferz etçiye o dibe em her duje roji nagrin yani. Xwedê maye kelîma şehadetê cana tek bîra me ew jî perelê naçe em dibêjin bi Xwedê pirî wî jî em nabêjin yani. Yani îro rojê rabiye. Li mêj neredeyse rabiye yani. Ti çi gelekî ciya cemaat tine camiya ya. Berê xelkê ku bênderê xweltanîn gazê feqîrat kirin lê seçet kirin axirê tiştekî didan feqîra îro ew jî çi ye yani. Rahm nemaye, şefkat nemaye, merhamet nemaye, insaniyet nemaye. Yahu te nikarî sed bexunut pere bi dencekî bixwazî ya. Belkî êk tu jê dixwazî ew jî heqlî dayê wî perî nedanekê. Ser da perê dixwaze heqsiz derte yanî.
İcabı depremi rastı. Mezine. Xwedê neyne serê ti keskî deprema. 7.5, 7.7, 7.6 vesaire artçıcı küçüğe dibin pır mezine. O pır bina harabune. Fakat liber deprema kıyamet işkun net depreme. Xudai Teala tenê zanîn belkî ku şiddeta deprema kıyametê ka çend hezar çend milyon bebine ew yani. Xuda Teala Kur'an'da bahs dike dibêje ki Bismillahirrahmanirrahim İzâ zulziletil ardu zilzâlaha ve ahrecetil ardu esqâlaha ve qâlel insanu mâ laha. Dur da bahsa deprema kıyamet dike Rabbi alem ejmer dibêjanî. Rabbi alemi van ayeta şandiye cubuk em jê der bixwînin di Xuda tetbîq bikin û ders jê bisînin. Şaqîra ji rastiyayî bêjin. Hatta Resulullah hadîsa gotiye şu Hazreti Resulullah vefat kiriye çiye ji bûk em ji wan hadîsa destgî bisînin. Hani Xuda Teala dibêne aletallahi alel kazibîn. Kî virab ken alet lê were, kî virab bike, kî zengîn, fekîr, kî dibe birave ya îro biyekî memleket yani ji virayên em nikare gav bavêje anî. En insaneke merib pê güvenmiş dibe xeber dide te dibê eceba rast dibêje eceba. Tabii ew jî ku med nere biya wey med nere mesela anî. Di nav me de baş hene, di nav me de welî hene, salih hene, ewliya hene. Xwedayê Teala ji xwe medaye xatirê wan mehekî berê bû. Me kişa me got wela hîdî xelaye. Tel hava dürmet nert pazdar û bîst rot got wela baran tune, tişkî tune, qur'alık e. Baraj qediyane ve av ji kir were. Rabbi alemê rahmeta xwe nîşan da, baran nîşand, berfê şand, baraj wavê tije bivin, zad şîn hatin. Pekî ji wê baranê ji wê berfê birda me çi dekîş kir? Ê ku nimêj nekirin dest nimêjê kirin gelo. Çend em insana me sedaqe da me got ya Rabbi şükür ji te re be. Çend insana me rabû secda şükrê kir me got ya Rabbi şükür ji te re be. Te ji me re baranê şand berfê şand xelayî nayanî. Çawa çavê zarokê meriv li merivek meriv dervatê dibe belkî mer tişkî bîne. Çawa insanê feqîr çavê li zengîne dibe belkî tişkî bide min. Rabbi alemê ji me aniye dinyayê me ji bo şîra naniye dinyayê. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma halaktul cinne vel inse illa liya'budun dibêje. Dibe me însan û cinna aniye dinyayê ji bûna ku ji me re îbadet bikin. İbadet tenê li mêj nîne, tenê rojî nîne, tenê zekat nîne, tenê hac nîne. Kelîma şehadet tenê nîne anî. Heqê cînara heye, heqê heywana heye, heqê cadde heye. Gerem cadde jî bi tûka xwe em pîs nekin yanî. Em cixara xwe nabêjin cadde gerenî. Em di bînayê de min gere ê bînayê ji me aciz nebin. Gerem tiya xwe re sagîlî bin, bavê xwe re sagîlî bin, birayê xwe re sagîlî bin, zarokê xwe re sagîlî bin yanî. Gero îro zarokê me çi dikin hay me zarokê me heye. Mealim gazê dike dibe were mektebê em çi mektebê dibe sebî te wa kiriye ew mehek em li mealim xinebê. Em dibe her elo mealim te firat kî sebî em kengê wa kiriye yanî. Xwedê me hîdayet bike. Xwedê me hîdayet bike, Xwedê me ya Rabbî tu me bidî xatirê Hazretî Muhammed Mustafa ya Rabbî. Ya Rabbî tu ji van ê ku dibîne enqa zamanet acîlen şîfa xêrê bişînî û wan derxî ya Rabbî. O ê ku rahmet kirine ya Rabbî tu wan texî fedla şehîda. û te bimînin di xêrê û xweşê da û temam emanetî Xuda bin.